Em ê zanyariyên dawiyê li ser rewşa Swêdayê ji Dilxaz Mihemed nûçeger Rûdaw ku li Swêdayê li gel me ye werbigirin. Dilxaz anha cem te rewş çawan e? Swêda di çi rojekê re derbas dibe? Li ser asmanê Swêdayê jî di dîmenan de hinekî dûman û dûman heye, hinek cî jî dûkelek radibe. Bi giştî rewşa Swêdayê anha çawan e? Ê ji rewşa dûnê ne baştir e. Her dûnê jî şerekî gelekî dijwar di navbera hêza hikûmeta Sûriyeyê digel grûpên çekdar yên bi ser Durziyan ve di nava bajarê Swêdayê de çêbû. Di encama wê de hikûmeta Sûriyeyê karîbû destê xwe deyne ser beşekê gelekî Zêdeyê bajarê Swêdayê lê ber û êvarê çû karîbû bi karin bêjin beşî herî zêdeyê bajarê Swêdayê kete bin destê hikûmeta Sûriyeyê de lê îro hikûmeta Sûriyeyê hêzeke gelekî zêde rewaneyî bajarê Swêdayê kir û şerekê giran di navbera wan û wan grûpên çekdar de çêbû. Niha şer berdewam e di nava bajarê Swêdayê de ku şerê kolan bi kolanan li wî cihî çêdibe. Yanî ta ku niha bêjin ku bajarê Swêda niha bûye du beş sîma. Beşek jê di bin destê hikûmeta Sûriyeyê de ye û beşê dî jî hîn grûpên Çekdar li wê derê cih girtine û şer di navbera wan û hikûmeta Sûriyeyê de berdewam e. Ji sibehê ve ger ez behsê bikim ta wekû niha balafirên Îsraîlî bi berdewamî li ser asmanê Swêdayê heye û dengê wan dihête bihîstin lê ta wekû niha çi xal nekiriye armanc ji ber ku tenê Yanî piştbîniya wê yekê dihête kirin ku ev dengê van firoke tenê wekû firokeyên çavdêrî bin. Her çend de Îsraîl ew yeke daye xuya kirin ku dê li ser hêrişê xwe bo wan xalên ku hikûmeta Sûriyeyê cihê xwe tê de girtiye bi taybetî li Swêdayê û jê wan hatiye daxwazkirin ku divê êdî ew hêza hikûmeta Sûriyeyê di nava Bajarê Swêdayê de nebe û berî niha jî sîme eger em behsê bikin dema ketina rejîma Esed da ku niha bi berdewamî Îsraîl ew navçeyên leşkeriyê li başûrê Sûriyeyê bi berdewamî berdoman dikir û ji nav dibir û nedixwest ku hêz yan jî çekên giran li başûrê Sûriyeyê hebe. Bi taybetî heger ez dîsa vegerim behsa rewşa Swêdayê bikim ku min amaje pê kir ku şer niha şerê kolan bi kolan di nava Swêdayê de dihête kirin di navbera Wezareta Bergirî digel Wezareta Navxwe dijî wan grûpên çekdar. Heger ew dîmena de diyar bibe çiyayek xuya ye. Pişt Swêdayê ku bêtir ya van grûpê çekdar ber wî çiyayî divekişin. Dema ku bêjin ku bixwaze hêrişeke pêçewane dike dubare ji wî çiyayî peya dibe di nava Swêdayê de û li wê derê şerê xwe berdewam dike. Ev bajarê Swêda bi temametî dû neketibû bin destê hikûmeta Sûriyeyê de lê careke dî di hêrişeke pêçewane de Grûpên çekdar karîbûn dubare destê xwe deynin ser beşekî zêde. Ev yeke jî wilo lê yanî bo egerê wê yekê ku hikûmeta Sûriyeyê hêzeke herî zêde ber û Swêdayê bi rê bike û karibê careke dî vegerîne bin destê xwe. Li ser amarên kuştiyan heta wekû niha çi amarên fermî ji nehatine ragihandin ku çend kuştî û birîndar hene lê rêjeya nefermî ya ku niha dihête behskirin zêdetirî 300 kesî hatiye kuştin. Ew birîndarê ku li Sweydayê birîndar bin bêtir ya wa jî dihêtine veguhestin ji bo nexweşxaneya Izra û Der'a ku ew her du cih bêtirî nêzîk in. Rêya giştî ya di navbera Şamê û Swêdayê de heta wekû niha ew rê ne aram e û girtî ye. Rêya ku hêza Sûriya tê re derbas dibe ji bo nava Swêdayê rêya ku rêya Der'a ye. Ji Der'ayê berê xwe didine Swêdayê. Ew gundê Durziyan yê ku li ser rê hene wekû mezraa ew bi temametî Ji sivîlan hatiye çolkirin yanî ev e du roj e em e li vî cihî ne ev gund hemû jî kesê sivîl tê de nemaye. Nava bajarê Swêda jî bi. Her ji dûnê ve dema ku em di nava bajar bi xwe de bûn, gelek xelkên sivîl bi kelûpelên nava mala xwe ji nava bajarê Suweydayê derdiketin ber û deverdora wê yan jî ew gundên ku aram in û niha şer di wan de nîne berê xwe bêtir dane wan. Her ji sibê de sîma başûrê. Bajarê Suweydayê ji aliyê ji aliyê hikûmeta Sûriyeyê ve dihate topbarankirin. Yani ev dûmanê ku niha di dîmena de diyar dibe ji encama wan topbarankirina topên hikûmeta Sûriyeyê car û car dengê wê dihête bihîstin. Li demjimêrên spêdê bi berdewamî dihata topbarankirin lê eva nêzî demjimêrekî ye. Ew topbarana wê hinekî kêm bû yanî nava 15 xulekan 20 xulekan carekî deng dihête bihêstin. Û wekû dîsa dubare semaje pê bikim ku niha şer di nava bajarê Suweydayê de şerê kolan bi kolan di navbera her du aliyan de dihête kirin. Sîma ev e bi giştî rewşa Suweydayê heta wekû niha. Gelek spas dikim bo zanyariyan Dilxwaz Mihemed nûçeger û daw li Suweydaya Sûriyê li gel me bû.